Rehma Xwedê li milî alemê însana giştî we rehma Xwedê li Hecî Bawa jî. Hecî Bawa digot law digot dema em revîn digot file û êzdî wê derê bere şaştî nedikirin. Ca got êla Cihangîr Axayê êzdî ji Wanê hatû yek jî filê Mûşê filê Panosê filê Kurd Qazo filê Panosê û Got eger Xaçatûr Axa nebe Xaçatûr Axa serokê fila bû û Xaçatûr Axa kete pêsîre wan got ka Bisilmanê deşta Rewanê çi kirine, sûcê Bisilmanê deşta Rewanê çi ye? Welatê Mûşê, welatê Diyarbekirê, welatê Erzurumê, Romê, Hemdiya Alayê we xistiye kava mêrka çi kiriye? Wana nehiştin me bibirin. Eger Xaçatûr Axa filê cîranê me newiyana, ji xwe însan sax nedîştin, tev dikuştin. Çunkî wê derê pir hatine kuştinê. Di vî dîrokê de yanê wê derê jiyana me û filê wê derê tu sorunek ara me de dozekî tune bû. Ew ser dînê xwe em ser dînê. Camiya gundê me hebû anha jî nava Rewanê camî heye camiya Gulî Cewar Begê çêkiriye. Niha binê Elegezê pirekî heye. Hê jî duhên pira Gulîcewar Begê. Navê Gulîcewar Begê ze. Zozanê Elî Eşref Paşa anha dîsa navê Elî Eşref Paşa. Gundê me Şamîran e. Şamîran navê gundê me dergîş newye dîsa eynî Şamîran e. Navê Qecerevatê dîsa Qecerevat e. Gundê Qeceriye, gundê mala Axê Xelo, gundê mala Wîsê Hamo ê Elesora Saadetulî Kontravat ew jî seknandîne. Navê wan deyiş newiye. Kultura kesî, înkara heqê kesî nehatiye kirinê. Di terefê dewletê de qedexetî çê newiye. Yanî qedexetî mesela niha gundê van dera tev navê wan deyiş bûne wî welatî nav ma tiştek deyiş newiye. Ez çûme wê derê jî gotine min got tu kî? Min got ez Hesen im neviye Hecî Şemdîn im. Got aha eva Giresorê Hecî Şemdîn e eva axlê kalkê te ye. Min got erê wele. Wele gotine min got tu eger tu Eger tu nasnama xwe welatê xwe bidî anîn, got vê derê heqê kalkê te em ê erdê kalkê te bidin te. Yanî ew teklîfayî bile êzdiya fila dikirin çimkî digot heqê we ye. Yanî hiqûq nava însana de esas heq, hiqûq û edalet nava îslamê de ye, di dînê îslamê de ye. Ema malesef bisilmanê anha, miletê anha nava bisilmaniyê de ew hiqûq dane rakirinê. Ew hiqûq nehiştine. Bisilman pê pê rencîze bûne. Bisilman pê belengaz bûne. Hiqûqa dînê me bişixule em ê em ê bütûnê sertacê dînê dünyayê alemê giştî hûn bütûnê înanca hûn. Yani ez ana mervekî xwendî nînim feqet gerî me ez dewletê de 33 sal xewitî me. Hürmeta min ji dewletê re heye, nanê min ji dewletê hatiye ema ne faydek yani Hiqûq di nava dewletê de, nava milet de, nava însana de nehiştine. Wele law ez aha diwînim. Xwezîk heq, hiqûq nava milet de, nava însana de hebe û wî çaxî sulh çêdibe, wî çaxî hevhezkirin çêdibe, wî çaxî bariş çêdibe, wî çaxî edalet çêdibe. Tu jî doxtorî elhamdulillah. Te xwendiye tu bûyî doxtor. Du heb qîzê min bûne mamoste öğretmen. Awele zarê min jî sanayî de dixewtin çok şükür dirêmê wan re din. Ez dünyayê çok şükür Xwedê re zaf şükür dikim. Çok şükür. Heta îro. Baş. Baba ev xalî ji pîrkamê têdî maye ev ku hatiye kî çêkiriye yani zamanê kîjan de çê hatiye çêkirinê. Eva qîza min di diya min de maye dîroka welatê Rewanê em ji Rewanê hatine em ji Erîvanê hatine em deşta Rewan Dûzê navê gundê me Şamîran ye. Diya min li pîrka xwe bî. Diya min navê Têlî û qîza Seyadê Beyrû bû. Navê diya wî jî Şemsî bû. Şemsî qîza Rehanê û Rehan qîza Memo û Memoyê Ewle bûka Hesenê Ewle bû. Jina Emo bû. Diya min qîza neva Emo bû. Pîrka min qîza Emo bû. Şemsî qîza Emo bû. Eva Şemsî çê nekiriye. Diya min jî çê nekiriye pîrka min reh da maye. Sala 1915 em ji Erîvanê derketin. Dema filê Romê hatin wî welatî. Filê Romê êla Cihangîr Axayê Êzdî û filê Kurd Qazî û filê Panosî û filê Mûşê li Musulmana xistin. Ew çax em revîn hatin. Kultura vê cilê wî zemanî ça niha büfe distînin, koltuğ distînin, ode takımî mesela cihêz. Yatax taximê ça qaroge distînê wî çaxî jî eva cila hespa û eva cila ser hespê ye. Cila hespê çê dikirin, têr çê dikirin, têr cê cihê sera dû yanî te balgî çê dikirin, ber çê dikirin davîne ser xwe. Îja ji vî nexşî re milkî dojin. Eva milkî ye, milkî pir hasas e, bi sênexê çê dibe. Bi serbiskê yanî eva hiriya pezê rewanê, pezê zozanê elegezê çêriya ew hiriya ye. Bi wî çaxê çê bê. Ev boyayê wî jî boyayê anha dewlet îcad dike, makîne îcad dike, boyayê kök boya ye. Yanî boyayê wê ê kokê ye. Di wî tarîhê de maye. Eva cil cihêzê diya min ev tenê min xwe gihandê parast. Ewanê dinê dane mirti mirti va çerçî merçiya bêqîmet firotin. Anha hediya diya min e. Diya min jî pîrka min, pîrka min jî di diya wî de maye. Yanî çend sal ew çêkirine? Ê eva sala 1915 em wir derketine beriya wî çêbiye. Daha beriya wî çend sal çêbiye nizanim. 100 sal zêdetir. 100 sal zêdetir e. Eva darê han jî çêkirina bahê rosto bak apêm Hecî Baha bosta kenê meînekî me kehele bû dawî te ser ji her hespê re jî mezin tê yanî piçûk nîne. Cil xwe pir mezin e milkî ye. Çiqa hespekî ew heve binê pêsîrê wê re pev dikeve. Ê hespa ye. Ê hespê eva boy ê hespê ye. Eva cihêzê qîzê wî çayê wetê mêr kirana hefsarê serê hespê taxib dida. Cil dida. Boy raxistinê jî çê Boy raxistinê jî boy minan ha sandık. Ey ha sandık çê sandıkê bû. Ji an çay û çay sandık nîne têr ye, xurc ye. Xurcê telke hespa. Eva cihêzê wî çaxê ye, cihêzê qîz bûkê wî çaxê ye. Kültüra wî çaxê ev ye. Ji vî daha rindtir nexşê kerge heye. Çîn ma çûn kerge. Eva ji peyvê re zîlî tê, peyvê re xalî tê, emenî tê. Eva gib tilî pêçî jina jinê wî çaxî çê dikirin. Keda wî çaxî ye. Awha. Boy ev protanê jî çê dikin ya? Yani ji bo ekonomîk. Boy ekonomîk ew çax ji boy cihêz çêkirine. Ekonomîka wî çaxî zaten insan hindik ye, heywan jî pir ye. Ekonomîka wî çaxî, îdara wî çaxî wî çaxî mesela wekî mîna niha wesayît, mazot, şû bû tune heywancilix ye. Ê di nava heywancilixê de ev tişt meqbûl îcad kirine. Peki yaşantıya wan ça bû? Êda min yaşantıya wan apê min Hecî Baha sala 1880 yani 1880 wê hatiye dünyayê. Go Zozanê Elegezê Zozanê me heviye. Çayê heçe Zozanê Elegezê. İca wana wî çayê sade heywancılık kirine. De deşta Rewandûzê Îdirê jî befr nabare. Zivistanê heyanê wan giha miya jê re îca me bi devê xwe çêrî. Yani jiyana wan e wî çaxî taybetî sade heywancılık bûye. Heywancılık wî welatî pir kolay bûye. û ji welat pir razî ne. Wî welatî her malek me zozanekî me hebû. Dema ki em ji rewanê hatin em bi destî dewleta Ûlis em sirgûn nekirin. Nikola ça dönemî bavê min got. Me re baş in wê derê kimliga me, nasnama me ewana xwe dawin. Mesela dînê İslam nesla wî Kurd, irqa te Kurd e, dînê te İslam e, navê te kurê filan kesî. Mesela kimliga wê hebû yani. Ew ça kimliga Kurdî, buharî jî bi dînê İslamê ew çar ew özgürlük Nikola çar dönemde. Mesela wê derê eyalet Kumandaniyê Kurdê deşta Rewandûzê Eleşe Paşa û Gulîcewar Beg e. Yani ewa bi destî dewleta Nikolê çar bi vicdana xwe daye. Ne ku Kurda gotiye ki mesela em wî welatî em vira sirgûn çûne wira. Em Diyarbekirê sala 1500 dîroka 560 de em vira sirgûn çûne wira. Îca wate em çûne wê derê dewleta Nikola çar dönemiyê de eva Hecî Baha digo. Ji xwe wana yani bi ceh xwe evana insanê han Müslüman in, irqa wan Kurd in, kimliga me wî şeklî de. Mesela sala 2008 ez çûme Rewanê, ez çûme gundê bavê xwe, ez çûme bûme mêvanê Sûrîkê Seedo Feyzoyê Têco, nasnamê wan anha jî. Mesela Sûrîk kurê Seedo bariya wî Êzidî. Bariyê me wî çaxî jî eynî barî Müslüman. Kurê filan kesê hat naskirin. Yani ew qedexetiya ew ana yasa Nikola Çar di dönema Lenin da jî hê di Wî çaxî Yezidî jî pir in lora. Wî çaxî jî Yezidî hew mesela mala Romiyê Kurdu qîza Romiyê Kurdu jina a pismamekî me ye. Navê Sûsik e, Sûsik jina Bedoyê Sano ye. Em êzdî file tu sorun ara me de tune wî welatê rewan. Wate nava Romê de serhildaniya fila çêbû, birina fila çêbû. Filê hatine ji Mûşê, mesela filê Mûşê hat dewê de, filê Milazgirê, Wanê, Êzdiyê Wanê, êla Cihangîr Axa. Filê Panosê Kurd Qazo hew Kurd Qazo filekî pir menşûr ye. Vira navê gundê Koz e. Çeta Kurd Qazo, filê Panosê, filê Mûşê, filê Wanê. Wan file em rakirin. Mesela Cihangîr Kinyas Qertel wê derê askerî yüzbaşî û askerî orduya usta yüzbaşî. Yani Qizil Orduya da yüzbaşî û ew tevî jina wî jî Ûris û hat sixmişî Tirkiyeyê bû. Wanê da bû milletvekilî ji Birûka. Niha wira dîsa gundekî Birûka heye navê yekê Hecî Ahmed û 2000 pezî wî hebû. 2000 pezî wî gundekî. Gund Musulman wir de kêm mane nema du gund Musulman hene. Ew ê dinê tev file û êzdî ne. Êzdî hindik e dewlet ê file. Nasnama dewletê dewleta file. Êzdî Kurd e. Êzdî boy Kurd e. Êzdî tê de azandiq e yanî binê egemenliga fila de ye. Awha. Ji eva kultura me wî çaxî ye. Wî zemanî ye. Di wî çaxî de maye. Mesela pîrka diya min wî çaxê cihêzê pîrka diya min ye. Pîrka diya min xwe çêkiriye, diya wî çêkiriye, kî çêkiriye nizanim. Xênce vîya tişt nemaye. Min dî têra diya min jî hebû, xurca hespê hebû, hefsarê hespa hebû. Tev qetiyan inda kirin, qismek dane firotin, dawne mirte mirte eva jî min xwe gihandê. Min got ez nadim, min sa parast heta niha. Zaf sağlam e jî. Tabii saleva sênexe eva gi sênexe serbiskê bes çêbî eva serbiskê eva dayê wî çiqa zirav e na qete ha yani sê qete yani sê qete bax tediye ha ha sênexe ses uşliye yani ev qa zirav makine ji ana makine aha dirize fakat ew çax bi tilî pêçiya wan rêstine sê hebiyet sê ta eva ta sê hebe eva ta sê ta. Bi desta ve çêkirine. Bi desta çêbiye lê. Boyayê wî jî gi kok boya. Tayê zehme. Zehme lê. Eva tayê wî gi zehme gi sênexin gi ristina saxlem e. Çêkirina mesela aha eva çepê wî ye. Eva rastê wî ye qîza. Eva rastê wî ye. Eva esas Deşte jî çêkirine. Ewa binê pêsîrê hespê re çep hev dikeve. Cê apê Hemzo jî fena viya tiştek tune? Na, na. Qoliyekî hêkelekî diya min ê zîv hebû ew jî diya te girtibû da û mirteva. Zava. Bira ew jî. Lê. Taş atmadan.